Desthilata Şamê biryarên li dû hev bi serê xwe dide û ji bo ku bi qedera gelê Sûrî birîze. Piştî ku ew kongreya niştîmanî a ku navê Diyaloga Niştîmanî lê dikin li dar xistin, niha jî Komîteya Sazkirina Reşnivîsa Destûrê vê gavê derxistine. Heft kes in ji hêla Serokê Desthilata Şamê ve ev kes hatine erkdarkirin. Navê wan Ebdulhemîd Ewak, Yasir El Hiwêj, Îsmaîl El Xelfan, Rîanek Hêlan, Mihemed Cilxî, Ehmed Qurbî û Behiya Mardînî. Ev her heft kes vê gavê dê reşnivîsekê derxin. Yanî wê pêşniyarên xwe ji bo destûrê binivîsînin, piştre jî ji bo Serokê Desthilata Şamê Ebû Muhemed Colanî wê ev pêşniyar werin rakirin li gor ku di biryarnameya xwe de belav kirine. Di vê biryarnameyê de dîsa dibêjin Bîner Neja ku ev Komîteya Destûrê encama ew ê Kongreya Diyalogê ya Niştîmanî ye ku li Şamê hatibû lidarxistin. Tê bîra we berî niha Rêveberiya Xweser gotibû ew kongre û encamên wê nûnertiya wan nake, Durziyan jî helwesta xwe li hemberî wê nîşan dabû. Yanî di her halî de eger ev kes encamên ew ê kongreyê bin, wê demê ev alî vê destûrê jî qebûl nakin yan jî vê reşnivîsê qebûl nakin. Niha hindek agahî ji çapemeniyê re hatine belavkirin hîna nehatine fermîkirin. Ew jî ew e ku divê serokê Sûriyê misilman be. Yanî xiristiyan, durzî û her wekî din nabe bibin serokê Sûrî. Ev li gorî hindek pêşniyara ye. Ya dîtir wê serokê Desthilata Şamê bi xwe parlamento ava bike. Yanî ew ê kesa erkdar bike ku bibin parlamenter di hundirê parlamentoya Sûrî de. Îdia dikin ku dê hemû bawerî û her wekî ol û dîsa netewe dê cihê xwe di nava ew ê parlamentoyê de bigirin. Bi gotineke din yanî li gelek welatan parlamento serok derdixin, li vê derê li Sûrî rewşeke din niha çêdibe. Dê serok Parlamento hilbijêre û derxîne. Ya dîtir li gor agahiyên ku hatine belavkirin, Serokê Sûrî di heman wextê de ew fermandarê artêşê ye jî. Yanî wekî beriya niha çawa di rejîma Be'z de hebû ku Beşar el Esed fermandarê giştî yê artêşa Sûriyê bû, niha di vê rewşê de jî wê bi vî awayî be di qonaxa veguhêz a Sûriyê de. Her wekî agahiyekî dî dibêje ku di nava 60 rojî de dê Parlamento ango Meclisa Gel bi zimanê destûra Sûriyê dê were avakirin. Ev yanî dibe cihê nerazîbûneke mezin. Dîsa di vê derê de jî Kurd tune ne, Kurd nehatine vexwendin, behsa Kurdan nekirine û ne jî bi wan şêwirî ne. Bi tevî ku beriya niha gelek nerazîbûn li ser reftarên evê desthilatê derketin. Ne Rêveberiya Xweser, ne Hêzên Sûriya Demokratîk, ne jî aliyên Durziyan bi kesî nehatiye şêwirandin û ev kes ji hêla Ebû Muhemed Colanî hatine erkdarkirin, vê jî wê niha reşnivîsa destûrê binivîsînin. Reşnivîs çi ye? Wê madeyên destûr binivîsînin ev kes û piştre wê radestî serokê desthilata Şamê bikin, piştre hat erêkirin êdî wê bibe destûrê Sûriyê. Hat ragihandin ku ev heft kesên han wê di nava 48 saetan de bernameya destûrê jî ragihînin. Yanî ewqas bilez, ewqas gavan davêjin wekî ku dibêje her tişt amade ye, hetanî ku ewqas bilez gava davêjin bêyî ku bi kesekî din bişêwirin.